Di destpêkê de ez birêz Mezlûm Ebdî weke em bêjin kedek pir me kiriye û yanî keda wî gelkî ser me heye û em hezkirina me jê re pir e ji ber vê yekê min xwest ez wêneyeke cuda jê re biresimînim û ez jê biresimînim vê mana dî. Û ez dihêvîm min ev festîvala han her sal berdewam bibe û bi rastî yanî tişkî gelkî xweş e wek dibêje lewhe çanda merov wek dibê derdixe bêtir derdixe û pir wek yanî kêfekî ji Kurda re ye. Navê min Leyla Mir'ê ye ji bajarê Qamişlo min beşê îdarî mayim Cem'a Rojava. Ji xwe îro em fîstîvala çaremîn ya Zanîngeha Rojava de hazir bûne. Min wêneyek xwe tê şarikandî ji xwe ev tişkî gelkî girîng e ku cem'a vê derfetê dişa girta û dihêle ne ema tenê xwendin çi hestê wa hebe çi karê wa hebe erd ke. Ji xwe em dikarin bêjin ser rewşa me yî niha xwendina me niha piştî destûrê gelek zor zordarî em bîn ke xwendekarên Cami'a Rojava ka em ê Derfeta me hebe em bibin mu'teref yan na şehadê me em giyanê vê astê ana diktor, xwendekar, muhendis derketine em giyanê vê astê ka çi rewşa me ye teba me ji bo yanî em divên wed'ê me xuyanî be û derfetê bidin me ji ber ku em jî gelek zordarî dibînin em jî ke civak ke kurd ke milet ke mirov em dikarin bêjin. Gerek îro em pê bên îtirafkirin. Yek, du, Galiya Ehmed, Mahabad Îsmaîl, Sewsen Ebdilhemîd Elî.